Di mawê 28 salên hikûmraniya xwe de, Hikûmeta Herêma Kurdistanê neşaye kehrebê bo hevwelatiyan dabîn ket. Muwelîdên ehlî jî şikestina hikûmetê di vî biyavî de veşartiye. Û ta niha deng û dîkêla muwelîdan ser û sîmayê bajêr û bajêrkên Herêma Kurdistanê kirêt kiriye û jîngeh jî pîs kiriye. Lewma tête xwestin muwelîdên ehlî bêhne rakirin. Wextê muwelîda nemaye, ew zeman çû, em çûne 2020 ê, ser çi esasî muwelîd mînê, te neft hebî, te gaz hebî, te xas hebî, te roj hebî, te hewa hebî, te av hebî, te set hebî, tuşnîka mîne bi dîf muwelîdê ve û kahreba an bo te çar saeta bêt. Ev e li çi erde çênebûye, Efrîqya jî em ê çûyîn ev e lê nîne. Fe bo vê çendê bi rastî an hikûmet pêngavekê pavêjtin, muwelîda ji bînî raket an jî heke neşê raket bo vê merhelê eleqel Tensîqekî bêxte tê de ededê wan kêm ket, ededê wan ji gelek efsaneyê çu ilim pê nevêt. Malîda tembeliya hikûmetê veşar 28 sala de kareb çênebîtin, ser wî esasî ku ew dibine nexweş mirov û dê hin kareb ji xelkî qet'a kin. Hikûmetê gotê hink piştrast bin, xwe hin karebê jî berneden em dê bo hewe para nivîsîn ku xelk dete hewe. Çimkî xelkê nivistiye. Xelkê me tênagehît û gelekê min jî le tiştê gelek bê mane ve. Gelek car me xelkê han dayî muwalî de rake ji ber siheta xwe ji ber paqijiya bajêrî. Duhok nûke ji bajêrê gelek pîs e Kurdistanê û Iraqê de ji ber cewê pî ji ber mayil de ji ber kaşê ji ber gilêşî ji ber her tiştekî ji ber rîbarê şker û cewê Duhokê hemiyê pîs bûye. Em hemî nesax in. Mamosteyekî zankoyê dibêjît, Eger hikûmeta herêmê neşit muwelîdan pêkcarî raket, bila her çi nebîşt navtaxan raket û rêk bêxît û muwelîdên nî yên bê deng û bê dîkil bêne danan û jimara wan ji ya kêm bît û rênmayên jîngehê jî tê de bêne cêbecêkirin. Cihê daxê ye vê gavê teknolojiya pêşkeftî tu jê fîltera bidanî xwe dikil jî neyê dengî bikeye katim paqij key daral bi dewro biberî biçînî menteqê cihê heyn tu şey van muwelîdê şeş mehela rakey be cihekî de te şeş mehela bi deh mehela 20 mehela yani şey duhokê vê gavê tenzîm key van muwelîda 20 muwelîda yedî bila bila bine şirîketiyek yani xudanê sîh muwelîda bila bine sê muwelîde bibine şirîk tê de yani helê heyn tu ka tu sê muwelîdê mezin bînî bi te 20 mehela ka tu her mehelekê du muwelîda bidanî êk ihtiyat û dikêl û cih û pîsatî û dûnê wê çite nav erdî û pîsatî yanî xitoret û metirsiya wê nayête gotin. Ji bilî wê çendê ku muwelîde dibine egerê pîsbûna jîngehê, lê bikarînana sotemeniya ku welatînizm kartêkirineka mezintir li ser saxlemiya mirovî û jîngehê diket û dibîte cihê metirsiyê. Li Duhokê ji sercemê 537 muwelîdan ku pişkinîn bo hatiye kirin, bi tenê sotemeniya 14 ji wan ya dirist û guncay bû. Ev e jî zengeka metirsîdar e. Cihê daxî ez bêjim ku hemî nêzîkî 537 muwelîde bes 14 muwelîde derketin gazawaya dirist taban piştî pişkinîna hatiye encamdan ji layê Rêveberiya Newt û Kanzan li parêzgeha Duhokê ve. Ev ê jî cihê metirsîdarê ye rastî çunku ew rêja kibrîtê gelek tê de zor e û dibite egerê hindê ku fi'len kartêkirinê li saxlemiya însanî bête kirin. Hevwelatî herdem gazinda wê çendê dikin ku jîngeha Duhokê ya pîs e û egerê pîsbûna wê jî devera kaşê û hebûna molîdên ehlî ye ku di heman dem jî de sotemeniyeka pîs jî bi kar tînin. Ev çende jî kartêkirineka xirab li ser jîngehê û saxlemiya mirovan dirust diket û bi dehan nexweşî jê peyda dibin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.